دوهی سالڤەگەرە خۆکوشتنە شاعر محەممەد عۆمەر عوسمان ناسکری ناوێ گەنەرالێ پاییزێ بوو. ڕاستی گاڤە و من ئەو خەبەرە خۆکوشتناوی من بیست ئەس هەلبەت ئەس پڕ عاجز بووم لێبەلێ شاشی نەمام ji ber ku mefhûma xۆکوشtinê her û her pê re hebû bi generalê payîzê re hebû û heta di dîwanawî tekane dîwanawiya li gurbetê de jî yek şeirên wî herî ku tê naskirin bi navê xۆkuştin e ku vê şeirê de jî xuya dibe ku diyar e çend caran ev mefhûm ev fikir hatiye û dîsa dev jê berdaye. Ez ê vê şeira wî bixwînim. Xۆkuştin. Ah kengî kêra bin balîfata dê bê di nav gulba xwînata de germ bibe. Yan kengî mirin bimre û dodaya te de ewra xۆkuştinê ji hev belav bibe. Nîveşevan gava hawarê li mirinê li mirina xwe dikim rûyekî meetzer ji dûr ve tê meetzer her wekî min jê. Her ku tê meetzertir dibe û reng lê namîne ji nişka ve dibêjim wey ew bixwe hatiye serê xwe daniye ser pencera min dibişire û pir bi bêdengî li royê minî mirî hûr dibe. Ez ji kêrê ve dişêrim nefretê ji fikra xۆkuştinê dikim. Jê re dibêjim canam agir li canê minî cemidî berde da ez dil û singa xwe ya tije ku li parça parça nekim. Dibişire û gava ez gavekê ber wê diçim min dihêle û diçe. Rûyê wê meetzertir zer dibe. Ji nû ve odeya min tije dibe bi olana gorê. Bi hezaran tabût di nav çavên min de dihejin. Li nav mij û moranê hawîrdorê xwe dipelînim û careke din hawarê li wê kêra reş dikim. Çend kêliyek têve naçe berî mirina min vedigere. Meedlê zertir dibe. Reng lê namîne. Ji nû ve destê min sar dike xۆkuştina min ji bîr dibe.